Mamoste Mihemed, dembaş beriya hemû tiştekî, weke siyasetmedarekî Bakurê Kurdistanê xiyaneta 16 Oktober cem Kurdên Bakur çi deng vedan de, çi bandor kir, hûn weke weke şirovekarekî siyasî ev xiyanet ku hatiye encamdan beriya 4 salan çi bandor li ser doza Kurdî bi giştî kir? Belê. Spas dikim, êvar baş gore ji ber wê vê derfetê we da min. Gelek spas. Siyaseta îxaneta Oktobrê ya berî 4 sala yanî xencerek bû ser dilê temamê Kurda. Ne tenê li ser Kerkûkê, ne tenê li ser Başûrê Kurdistan. Kerkûk dilê Kurdistan e. Çawa ku insan bêdil nikarin bijîn, Kurdistan jî bê Kerkûk nikare bijî. Ev gotina Barzaniyê nemir e. Belê. Û li ser vê babetê yanî 1975 de jî em zanin ku çî bo belatek serê Kurda ve hat, dîsa mesele ser mesela Kerkûkê bû, îxanet ser Kurda çê bû. Ev îxaneta Oktobrê jî çi bû? Ev partiyê ku bi rastî yanî yanî fama neteweperestiyê, fama milletbûyînê, fama welatbûyînê di wan de nîne û ji bo xweperestî û ji bo partîperestiyê hatine damezrandin. Ev nizanin yanî dawa Kurd û Kurdistanê çi ye. Ji ber wê yekê li ber hinek bedelê piçûk de dikarin xwe jî bifiroşin, dikarin welatê xwe jî bifiroşin. Mixabin ê ku berî 4 sala 16 cotmeyê de bi Kerkûkê re îxanet kirin, pêşiyê wan jî gelek cara îxanet kiribûn. 66 1966 de 4 sal bi balafirê cengî yê yê rejîma Iraqê û bi tank û topê rejîma Iraqê hatibûne bi ser pêşmerge ve 3000 zêde pêşmerge şehîd kiribûn. Û ev Yekîtî Niştimanî Kurdistan jî yanî hebûna xwe ne li ser Kurdîniyê meşandiye, hebûna xwe her ser îxanetê meşandiye. Çawa ku di salê hefteya de wextê ku otonomê peymana 11 Adarê çêbû û ewan ji Barzaniyê nemir efû xwestin, Barzaniyê nemir jî mezinbûna xwe nîşan da, edaleta xwe nîşan da ku ez ê wan efû bikim, bila di nav lepê dijmin de nemînin. Wan anî Kurdistanê bi cî kir û mafê jiyanê jî, garantiya jiyanê jî da wan. Lê belê wextê ku 75 de şoreşa Eylûlê bi îxaneta dewletê navnetewî, dewletê mezin şoreşa Eylûlê têk çû şikest, ewan careka dî bazdan çûne Şamê û vî Yekîtî Niştimanî Kurdistan Şamê damezrandin. Li Şamê yanî ne bi îrada miletê Kurd ev partiya tê de tu cara jî Yekîtî Niştimanî Kurdistan bi îrada miletê Kurd natiye damezrandin. Çawa 66 heta hefteyî bi îrada rejîmê rejîma Bexdadê hekim dikir û hücumê Kurdistanê dikir, li heftê pênca de jî dîsa bi îrada Hafiz Esad û bi îrada îstixbarata Sovyetê û hinek dewletê dî hate damezrandin. Baş. Û dîsa bi ser Kurdistanê ve hatin heftê û heşta de heta şerekî mezin navbera Di xiyaneta 16 Oktober de di hilbijartinên niha de serkirdê PKK li Qendîlê digot deng bidine Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Vê de dixwazim 4 sala vegerim di roja xiyanetê de, di plana xiyanetê de rola PKK di nava grûpê xiyanetkar de çi bû? Rola PKK li her çar parçeyê Kurdistanê jî dijayetiya destkeftinê Kurda dikin. Her çar parçeyê Kurdistanê jî û PKK hebûna wî li Başûrê Kurdistan ji bo têkbirina, ji bo alozkirina destkeftinê Başûrê Kurdistanê. Û rolê wan jî hem di Kerkûkê de û hem Şengalê de di her warî de tiştê ku ji destê wan tê, tiştê ji destê wan tê kirine. Lê belê ji destê wan hew qas hatiye. Gotin em nahêlin heyeta PDK'ê bikeve Şengalê û nehiştin bikeve jî. PDK jî ji ber ku provokasyon dernekeve û alozî xirabtir nebin, şûn vekişiya nekete Şengalê lê belê encama wî de me dî ku dengê Şengalê temamê wî pirane ji PDK'ê re derketin û temamê parlamentera jî dîsa PDK derxist Şengalê. Yanî evî xuya kir, yanî encam de ev derket ku ne pkk û ne Goran, ne YNK û ne Heşda Şebî îro ne li Iraqê ne li Kurdistanê ji aliyê gel ve ji aliyê cemawer ve nayêne qebûlkirin. Ev mana wî ye û ew ê ew dewletê li pişt wan jî. Ev bersîva ku di dehê cotmeyê de di encama hilbijartina de derket, ev bersîvekî gelekî pîroz bû û serkeftî bû ji hem ji dewletê derûber re, hem ji Heşda Şebî re, hem ji PKK'ê re û ji temamê vanê ku aloziya di Kurdistanê de derdixin, ji teva re bersîvekî gelek pîroz bû û hêvîdar in ev destkeftin ne li vir bisekinin, daha zêdetir jî pêş verin. Yanî divê PDK li Silêmaniyê û li Kerkûkê yanî bihêz bibe, bi qewet be nav cemawera Silêmaniyê û yê Kerkûkê de PDK divê gelekî xebat bike. Çimkî vî 40, 45 salê borî li hember Barzaniya Îbrahîm Ehmed û Celal Talebanî gelek aloziya derxistine. Weka xwestine ku Soran û Behdînan jevûdî biqetînin. Gelek PDK îro çi dike bike geleke wî alozî rake û Silêmaniyê û Kerkûkê de bi ser bikeve. Wextê Silêmaniyê û Kerkûkê de PDK bi ser ket, PDK wî çaxî serkeftiye. Serkeftina herî mezin ew e bi gorî min.